Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyeyê ragihand ku Kurdistana Sûriyeyê di metirsiyê de ye û ew metirsî li stûyê PYD û PKK'ê girt û hûrguliyên amadekariyên pêkanîna êrîşekê li ser navçeyên Kurdistana Sûriyeyê eşkere kirin. Di daxuyaniyekê de Şepêla Pêşeroj got ku ew pêşbînî dikin ku hêzên Artêşa Azad wê bi piştevaniyeke esmanî ji Tirkiyeyê êrîşekê li ser navçeyê pêk bînin û dibêje eger ew yek hat encamdan PYD û PKK berpirsên di ber de. Ji ber ku hebûna PKK li Kurdistana Sûriyeyê dihêle Tirkiye plana xwe bi cî bike, her wiha çûna PYD'ê bo navçeyên erebî bû sedem ku komên ereb li dijî kurdan derkevin. Şepêla Pêşerojê di daxuyaniya xwe de eşkere dike ku roja yekê heyva yazdehan 2018an Tirkiye hemû serkirdeyên grûpên çekdar yên ji Rojhilatê Sûriyê agadar kirin ku xwe ji bo şerekî li Kurdistana Sûriyê amade bikin. Grûpa Ehrarî Şerqiyê wê serkirdeyetiya wî erkî rabe. Roja duê heyva yazdehan 2018an, grûpên Tecemma El Edil, Tecemma Şuhede El Hesekê û Tecemma Ehrar El Meskenê tevlî grûpa Ehrar Şerqiyê bi temamî bûn. Şepêla Pêşeroj dibêje, Tê pêşbînîkirin ku komên Feyleq Şam û Firqet Şam û Firqet Sultan Murad û Tecemma Ehrar Şerqiyê biriya dergehê El Raî yê sînorî derbasî Tirkiyê bibin û ji wir bo sînorê Sûriyê ji aliyê bajarê Orfa werin veguhestin û ji wir berêyeke şer li ser Kurdistana Sûriyê vekin. Grûpên dî wê ji Efrîn, Ezaz û Babê berev Minbic û Girê Spî ve bilivin. Şepêla Pêşeroj her wiha dibêje, Grûpên Ehrar û Şuhede Til Rifat û Encûmena Leşkerî ya Mar'ê û Artêşa Eşşemal pêkanîna wê êrîşê ser navçeyên Kurdistana Sûriyê red kirine. Dibêjin, gerek ew êrîş tenê li ser navçeyên ku ji aliyê HSD ve hatine dagîrkirin be, wate navçeyên dervî Kurdistana Sûriyê. Şepêla Pêşeroj bang li Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê kir ku bi erkê xwe rabe û civîneke awarte li dar bixe û riyekê ji bo rêgirtinê li ber bicîkirina wê planê bibîne û metirsiyê li ser Kurdistana Sûriyê hilîne, her wiha daxwaza ektîvkirina rola pêşmergeyên roj ji bo vê metirsiyê kir.